Ji nav erdên bê ser û ber rengekî zer dibiriqe. Tîna rojê di rayên simbêlekê de tev digere û roj tê li ser sifreya welatiyan dibe nanê tenûrê an jî xwarinên cûr bi cûr. Simbilên genim ên çend demsalan ji axa welêt hildibêrin bi serbilindiyekî li benda paleyan in. Li benda dengbêjiyê û li benda keda Kurdistaniyan in. Ji demsalan havîn e û ji nav rengên welat li herêma Şirnexê dem dema pale û zibareya ye. Li xwezaya her welatekî berhemên cûr bi cûr şîn dibin. Li her welatekî bi rengekî cûda dibişire xwezaya dewlemend. Ji ber vê yekê ye ku li her welatekî fêkî û nebatên cûda hene. Lê hin berhemên xwezayê hene ku li gelek welatan tên çandin û şêwaza çandiniyê û berhevkirinê ji hev diguherin. Şêwazên cuda li welatan dibin çand û kevneşopî û bi vê yekê li derdorê deng vedidin. Çandiniya genim jî yek ji çand û kevneşopiyan e ku li Kurdistanê bi çandinî û berhevkirina xwe bûye rengekî welat. Paleyên welêt bi hevkarî û keş û coşa berhevkirina simbilên genim bûne taybetiyeke Kurdistanê. Ji serdema Neolîtîkê heta roja me genim her tim bûye pêdivî û jiyana mirovahiyê û her ji wan erdan zêde bûye û li cîhanê belav bûye. Erdê ku havînan hatiye gêsinkirin û heta payîzê vala maye ango bêhna xwe vedaye, di mehên payîzê de tê çandin. Welatî pêşmalkekê li ber xwe girê didin û hundirê wê tije tovê genim an jî ceh dikin, Her carekî kulmên xwe tije dikin û bi ser erda dewlemend de direşînin. Em hî payîzê Em şovalkî ne, erdê xwe li tajo ne. Em gêsingê lê dî. Piştî hingê li bi havîn em carê dî ji li tajo. Piştî hingê li bi pahîs em tovê xwe li tavijîne. Em gübre li tîne. Û car dî gübrê biharê heye em yê biharê ji li tavînê. Ji bona wê ca vêrimê bide, ca bereket bi yanî tov jî bê. Û em welî dewam dike heta li tê wextê avê hey av hebe em av hildîne. Hey av tune bi zaten biya ve. Bêhna xwezayê fireh e. Heta ku wexta zîldanê neyê lez nake. Roj bi roj hêdî hêdî li benda biharê dimîne ji bo rengekî newaze. Di dawiya zivistanê de êdî xweza xêrhatina biharê dike û her cûreyên rengê xwezayê Kurdistanê dixemilîne. Genim gihayekî wisa ye ku bi barana biharê tê avdan. Di dawiya biharê de bejna genim dirêj dibe. Rengê kesk hêdî hêdî cihê xwe ji zerekî henûn re dihêle. Bi bayê biharê hundirê simbêlan tije dibe û serê wan hêdî hêdî ditewe. Vaye dema dirûnê hatiye. Bi germa havînê re demsala komkirina simbêlên genim ango demsala paleyan dest pê dike. Ya rast çinîna genim ji bo paleyan ne wekî karekî ye. Helbet ev nayê wê watê ku ev kar ne karekî zehmet e. Lê belê di dirûnê de coşa welatiyan, civat û stranên ku di ber çinînê re dibêjin, dirûna genim vediguherînin şahiyekê. Hespê Hesenî lê lê kalanê reşo Hespê rebe nê bi rebeno kalanê reşo. Heta û li gelê da bi Hesen û Zebî û Zebeşo Me bi çerxê gelê da bi Reben û Zebî û Zebeşo. Em giş hemî hîr û gir em çûme orî kir. Me giş me hemiya hev re îca me ne li guh vê hevê diye filan me giş orî hev yanî yê aîle kompîle û yên miletê dî jî heviya yê însanên welî mirovê wî tine biya filan em çûme giş nêzîkî 23 însana aîlê de em çûme dexlê wal dirût me alîkarî kir. Zemanê ew dî de dengê dirûngê ji kû bihatiye hedana me re tan vê em biço newa me ji biya. Em çûme xwe li gihandê yeter ke em biçî orî wa bikî. Weqe zewqa wê Zîde zîde zewqa wê heye ji me re. Anû hû ji zewqa wê welî dilê me de heye yanî anû hû ji ez xwe re li bînê pale hebin en as ez welî heta îvoyî çend roja ez karim cê cê seqentî nîne li milgê çimkî ya ma kevne ku ev ya ma kevne em pî wê qesê em hesilkî ne. Wexta ku welatî behsa paletiyê dikin, wekî çandekê û kevneşopiyekê şîrove dikin. Ev ne gotineke ji rêzê û binê wê vala ye. Di kevneşopiya dirûna genim de hevkariyeke cîran, gundî û hogiran heye. Bi gotineke din civakê digihîne hev, mirovan ji tenêtiyê xilas dike. Her wiha karekî bi rojan bidome bi vî awayî di demeke kintir de diqede. Ev hevkariya ha bi gotina zibareyê tê binavkirin. Dem hatiye, wê welatî zibareya hev bikin. Em li herêma Botan in. Ev der zeviyên genim yên aliyê Şirnexê ne. Kevneşopiya zibareyê li vê herêmê hê jî zindî ye. Ji ber ku li vê herêmê zeviyên fireh û mezin tune ne û erda ku lê çandinî kirine ne cihê ku makîneya dirûnê bikeviye. Kar dikeve ser milan. Welatî her sal bi hevkarî dexlên xwe didirûn. Çend malbat her roj digihîjin hev û bi dorê genimê xwe didirûn. Bi vê awayê ne dexlê kesî li erdê dimîne ne jî xwediyên zeviya zêde reht dibin. Bi gotinekî din welatî mil didin milê hev û karê xwe bi hevkarî ji holê radikin. Di dirûna genim de pale bi yekrêzî bi hev re naxebitin. Ber bi aliyê paş ve nîv kevanekê çêdikin. Bi vî awayî nahêlin di nava erd de genim bimîne. Ji ber ku heke kesên pêş hin simbilan li paş xwe bihêlin jî, paleyên li piştê yên ji ber yê pêşê mayî diçinin. Di destekî paleyan de dasûk heye. Bi destê din jî qevdek simbêlên genim digirin û bi avayekî rîtmîk bi hev re genimên xwe diçinin. Ji xwe ya balkêş ew e ku piranî bi hev re ditewin û simbêlan dibirin. Dibe ku ev yek bûbe sedem ku li gor tevgerên wan ên çinînê hin stran hatibin afirandin an jî dibe ku li gor rîtma stranan ditewin û diçinin. Ji ber vê yekê dengbêjî di karê paletiyê de cihekî girîng digire. Hey hevalê de em hev re daska xwe rbî, daska xwe tînî û welê hev re îca êk ji ber ya êkê nakeşe dastikê. Dastik hev re çi tê hev re tavî ji deqs evî xwe. Bêca niho te dît hêdî ew nemane ha pê wê qese siqintî bêca çêrik ji ez mû çêrga nebije mû nikare bi dirûnê bike. Çêrik pî dirûnê mû pî wê çêrgê mû dirûnê dike mû kare bidî û mû kare bixebite. Hey ne pî ew dê bi mû nikare bixebite ser Holî dê heta î vayan û ez çêrik hûstewî hebin en as ez tam saet kir kare nerabim îca pişta xwe nerakim. Dexlê taze hebe saet ke sax el kare pişta xwe nerake çêrbîş hebin. Çêrga bîjit û di dosye em herînê tam saet ke ez tam xwe re bînim ez niho jil bîya şide. Tam saeta saeta min ê temam bes nerake pişta xwe. Îca. Her çiqas paletî li ber dilê welatiyan şêrîn be û ji vê yekê kêfê bigirin jî, di rastiyê karekî zehmet e. Lê ji bo ku welatî ji vê kevneşopiyê pir hez dikin, carinan bi hev re dikevin qayîş û kêşanê û ji hev re dibêjin ka em biceribînin kî dikare bêhtir berdewam bike. Her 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 her. Konaş. No no hacı wala nikare. Genimên ku ji dexlan hatine birîn bi qasî çend rojekê di nav erdan de dimîne. Piştî çend rojan ku li ber rojê hişk dibe êdî ji nav erdan radikin. Pêvajoya neqandina simbilan û pêvajoyên din dest pê dikin. Me li hêstir bi şêlên bi şêlên me hebîn. Me dol girt. Me li hêstir alkê me li tanî ji berê ne hûlî bû ji berê me pî dewar al tanî. Ev îmkan tune bû. Motor filan tune bû. Giş me pî dewar al tajot. Me ne pî motor a jil tajot hingê. Hingê motor tune bû dewrê me de. Me pî cercerê ew cercere hebû me bi sewê pî cercerê me çêlkir. Me heçê cercere hebûya heskî hecikê bîçerik hebû. Wek qe muhûm bî. Beca me cercera xwe hin îmkanê camê re hebû me dan êk dû me pî dexlê xwe cercere ke me în evê dil ke heta beca me tilo beto beca ban eltat em mayî be bîn derê şev nîvê şevê. Me tilovêt vî milhîvê me tilovêt. Ne hûlî ew ê dî hema dexil çû milgê ew ê dî çû milgê me pî milhîvê tilovêt. Vica dexil ket milgê kol beboyê çû çû xwarê. Heta vica me li pîva me li kê têrgo de û me li tonî tê xist mal. Feydeyên çandiniya genim ne tenê li mirovan dibe. Piştî ku simbêlên genim tên birîn, pûşê wan dimîne. Bi hêrandina wan pûşan ka derdikeve holê. Bi vî awayî welatî zadê zivistanê yên sewalên xwe bi dest dixin. Zemanên berê hema bêjin li tevahiya Kurdistanê genim bi vê şêwazê dihat dirûn. Di salên dawî de bi pêşketina teknolojiyê makîneyên dirûnê vê karê dimeşîne. Ji ber wê li welêt li kêm deveran mirov dirûna bi vê rengê dibîne. Lê belê herêma Şirnexê hê jî dev ji kevneşopiyê bernedane. Welatiyên Şirnexî da ku ev kevneşopî berdewam bike bi zanebûn her sal tên gel hev û bi hev re dexlên xwe didirûn. Dengek tê ji dûr. Dengekî bi êş. Li ba dike hemû simbêlan. Dihejîne hemû pelan û konê xwe vedide li ser dilan. Ji nav zeviyan dengbêjik diqîre. Dibe bayekî hênik û berêvarên havînê. Fireh dike bêhna paleyên welêt û dibe sebra dilê welatiyan. Heta û li gelê da bi Hesen û Zebî û Zebeşo Me bi çerxê gelê da bi Reben û Bi pale û zibariyê xweza dîsa tev li jiyana Kurdistaniyan bûye û bi rengekî cuda hem li ser sifreya wan û hem jî di nava çanda wan de cih girtiye. Ji Neolîtîkê heta roja me ev çand bûye jiyanek ji bo welatê me. Û her wiha bûye rengekî welat û silavekî germ dide ji bo pêşerojê.